Bu anlamlı buluşmayı düzenleyen Peygamber Sevdalıları Vakfı'na, emeği geçen tüm gönüllü kardeşlerime ve siz değerli katılımcılara yürekten teşekkür ediyorum. Ya Mevlana Es-Salam. Bismillahirrahmanirrahim. Îro dîsa sedem wesîla mewlûda wîladeta Pêxember Aleyhissalatu vesselam em li Cizîrê kom bûne. Evîndarê Pêxember Aleyhissalatu vesselam ê vê herêmê tev de li vir kom bûne ji ber eşq û evîna Pêxember Aleyhissalatu vesselam îro heqîqeten rojekî şahî ye, rojekî kêf e, rojekî xweşî ye. Çima mewlûda Resûl Aleyhissalatu vesselam di nav vî milletî de bi qîmet e û hevqasî tevecuh jê re heye ji ber ku Resulullah Aleyhissalatu vesselam aşiqê maşuqê temamê însaniyeta ye. 24 hezar pêxember eslında di tebîetê xwe de aşiqê nubuveta Resulullah Aleyhissalatu vesselam in. Temamê pêxemberê ku hatine heta îro qedeme qedeme dîn temam kirine, medeniyeta İslamê temam kirine û pêxember Resulullah Aleyhissalatu vesselam Hazreti Muhammed bûye xatem ji risaletê re. Malumê we ye Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam xatemen nebiyîn e. Bûyîna medeniyet kamil bûye, bûyîna exlaq temam bûye, bûyîna dîn temam bûye. Ji ber vêna ummeta İslamê yê ku îman Xweda û Resulê wî anîne, eşqeke gelkî mezin bi wan re çêbe di heqê Hezretê Muhammed Aleyhissalatu vesselam de weke ku Melayê Cezerî jî gotiye îsmê te ye hatiye nivîsandin di dîwanê qedem de herfek qelemê ilmê bi teqwîmê reqem de. Yanî îsmê ewil ku di levhê mehfûz de hatiye ez kirin navê Hezretê Resul Aleyhissalatu vesselam a. Ji ber wêna temamê însaniyetê, temamê pêxembera dixwazin ku di pey Resul Aleyhissalatu vesselam de bin, ew reîsê wa bê, ew rehberê wa bê li pey wî heyata xwe bijîn û li pey hijêkirina wî heyata xwe ji dest bidin. Vêca di vî welatê me de ji ber çi hevqasî bi qîmet e? Ji ber ku heta ev eşq û evîna Resul Aleyhissalatu vesselam di dilê millet de hebê, ti kes nikarê wa ji heqiyê, ji edaletê, ji qenciyê, ji exlaqê İslamê dûr bike. Ji ber vê na jî belkî millet bêhtir hij heyata Resul Aleyhissalatu vesselam û wiladeta wî dike. Ji ber ku diya me Hezretî Ayşe gotiye Hezretî Muhammed Qur'ana sax e, Qur'ana şîpiya ye, exlaqê Qur'anê ye. Ji ber vê na esas temamê projeyê neyarê İslamê ê neyarê vî memleketê me zaten projeyê wa stratejiyê wa ji ber ku vê eşq û evîna di nav milletê Kurmanc de li heqê Resulê Selam de rakin. Ji ber vê na ev 50 sal e, ev 100 sal e Kemalîstê şerqê û ê xerbê tev de bûne yek bi hevdû re dixwazin vî milletê ji eşq û evîna Resulullah Aleyhissalatu vesselam dûr bikin. Bes heta îro ev meydan jî didê nîşandan ku ew muwefeq nebûne. Ew Kemalîst, ew layîqperestê ku di vî memleketê dixwazin vî milletê ji eşq û evîna Resulullah Aleyhissalatu vesselam dûr bikin. Di dawiya rojê de, di paşerojê de hemû hatin guhartin, hemû bûn xulam, bûn tabi'ê Kemalîsta, bûn tabi'ê netewperesta, rengê way bi heqîqî jî derkete meydanê. Ti carî vî milletî dev ji evîna Resul Aleyhissalatu vesselam neberde, ji îro pê jî dev jê naberde. Heta ku eşq û evîna Resul Aleyhissalatu vesselam di nav vî milletî de hebe bi îzna Xweda ti kes nikare vî milletî bixapêne. Ji ber vêna gelî birayên ezîz gereke çiqa lêkirin û çêkirinê me di nav vî memleketê de li vê herêmê ku hebin, gereke ji ber hijêkirin û evîna Resul Aleyhissalatu vesselam di nav millet de rûnê belav bê, gereke projeyên me lêkirin û çêkirinê me hemî li ser vê eşq û evînê bê, da ku em karibin pêşeroja vî milletê xwe, pêşeroja neslê xwe muhafeze bikin ji destê layîqperest û kemalîstperest û netewperesta vî milletê xilas bikin, azad bikin, ber bi Rabbê xwe, ber bi hijêkirina Resul Aleyhissalatu vesselam de bidinê de. Malumê we îro li Gazê dîsa qirkirina birayê me yî Filistînî, birayê me yî Hamasê wê hevalbendê wa qirkirina gelekî mezin li ser serê wa ye. İsrail ablukaya xwe kûr kiriye, dora wa tev de girtiye. Ne dihêlê av û nan herê ji wan re û ne dihêlê yek ji wan nefesekê bistênin. Şev û bi roj jî dewamlî bombe ji barnî de bi we de dibarênin. Dîsa qirkirin, soyqirim dest pê kiriye ji 15 20 roja û vir ve Netanyahu û dewleta îşgalker û hevalê ku pişta wa digin Amerîka û Îngiltere û yê Xerbê dinyayê bi hevdû re tev de îro bûne yek dixwazin Hamasê yok bikin, xilas bikin dixwazin miletê me yî Filistînê ê Gazê birayê me yî wê derê temama xilas bikin yan jî ji wê derê bikin der wê derê vala bihêlin. Digel vêna Müslüman çi dikin dewletê bi İslamê çi dikin alema İslamê çi dike alema İslamê jî li wa dimeyzênê. Bê çawa ku qewmê Hezretê Musa digote Hezretê Musa herin tu Rabbê xwe herbê bikin em ê li vê de li we meyzênin îro ummeta İslamê jî di heqê Filistînê di heqê Gazê de îro dibêjin herin win û Rabbê xwe herba xwe bikin em ê li vir li we meyzênin. Ev şerm e, ev zîllet e ji me re û ji ummeta Îslamê tev de re. Çiqa bûye ve diçe Îsraîl bêhtir cesûr dibe, bêhtir qirkirina xwe zêde dike, hero hicûmî dewleteke Îslamê dike. Îro hicûmî Sûrî jî dike, îro hicûmî Yemenê jî dike, îro hicûmî Lubnanê jî dike. Temamê dewletê Îslamê yê vê navenda Îslamê de îro di bin tehdîda Siyonîsta de, di bin tehdîda Îsraîl de ne. Wexta ku ummeta Îslamê xwe nekin yek, hevdû negirin li hember vê qirkirina, vê zulma, vê wehşeta Îsraîl dernekevin her roj sirayekî ji wa ye. Ji ber vê na gereke ummeta Îslamê û dewletê Îslamê vê zilleta ha terk bikin, destê xwe bidin hev, alîkariya Gazê bikin, alîkariya Filistînê bikin. Wexta ku vêna nekin Ankara jî wê ji dest herê, Stenbol jî wê ji dest herê, îro Cizîr jî wê ji dest herê. Şam jî wê ji dest herê, Tehran û Bexdad jî herê. Wexta ku pêşiya dewleta îşgalker Siyonîstan neyê girtin, temamê umeta Îslamê di bin tehdîda wa de ye. Ji ber vê na gerek e em berê xwe bidin îzzetê, gerek em destê xwe bidin desthevdigirtinê, em li hember vê rejima îşgalker, vê rejima zalim derkevin, em minasebetê xwe ji wan qut bikin, xaseten dewleta Tirkî. Ku dewleta Îsraîl nas kiriye dewleta ewil e, gerek vê naskirina xwe di heqê dewleta Îsraîl de rake, dev jê berdê û di pey de dewletê Îslamê dî jî Tirkî taqîb bikin, hemî tev de Îsraîl red bikin û heta ku dev ji zulma xwe neberdê yek ji wan munasebetekê pê re nekin. Îro hatiye durumeke wilo ku temamê umeta Îslamê gerek vêna bike. Ji bo ku em karibin Gazê muhafeze bikin, ji bo ku em karibin Qudsa pîroz muhafeze bikin, gerek ev bêna ev bêne kirin, gerek ev zillet ji ser umeta Îslamê rabe.